Temaşevanên birêz li ser rewşa Efrînê bi giştî û bi taybet li navçeya Şiyê ku ev çend roj in mayîn têne çandin, me mêvandariya Doktor Ehmed Şewqî akademînas kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Doktor dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Ez ji te spas dikim ji bo vê mêvandariyê. Dema te jî baş bê û dema bîner û temaşevanan jî baş bê û her wiha tîma li gel te xebat dike. Dem baş. Doktor, di destpêkê de ev çend roj in mayîn li navçeya Şiyê çekdarên Emşet mayînan diçîne. Sedema vê yekê çi ye gelo? Sedem jê ev e, ma ev grûpên çekdar li Efrînê dimînin, di nav hev de Efrîn li hev parve kirine û li her deverê li Sûrê bi giştî yanê deverê di bin kontrola ev grûpên çekdar de yên ku ez nav lê dikim û bi rastî jî we ye yanê kujerên profesyonalîst in, dizin, çekdarên radîkal yanê tund tund in, pir tund in. Bi xwe bi xwe bi hev dikevin û xuya ye dîrektîv jî jê re hatine ji deverna ku yê wana bi kar tînin û pê ecundeyên xwe li ser xaka Efrînê bi cî bi cî dikin. Hew hêza piştevaniya wana dike, dixwaze yanê ev kesên li Efrînê mane di riya Xistina wana yanê bîreke birçîbûnê û hejariyê û bêçare bimînin û yanê ji zengîn û dewlemend bi her tiştî bibin hejarenî bêhal ku tim yanê hev kiryarên komên çete û çekdarên Tundraw yanî qebûl bikin. Sedema çandina mayînan çi ye doktor? Yanî heta niha her dem û demekê de mayîn têne teqandin, qurbanî sivîl dibine qurbanî. Çekdarên Emşet mayînan li derdora navçeya Şiyê û gundên bi ser ve yên bin di bin kontrola wê de mayînan diçine. Sedema vê yekê çi ye? Kar ji bo çi tê kirin? Kar ji bo ev kesên Efrînî yanî ên mane li ser xaka xwe û girêdayîne dîroka xwe û çanda xwe birçî bimînin yanî çawa hev deverên yanî li Efrînê şêx û bira tu jî ji Efrînê yî gund bi gundekî ve girêdayî ye û hev deverên lê mayîn tên çandin deverên zîraî ne yanî lê dorên zeytûnê ne erd yanî erdên ku hev gundî cotkar Diçînin pê li pişt wa çandinê, li pişt wa darên zeytûnê berhemên wê dijîn. Wextê we jî bikin ev gundî nikanin derbas bin. Gelekî ziyan gihîştiye wana yanê yek cotkar nikanin dema ajotina erda ye yanê nikanin herin erdan bajo, nikanin herin zeytûnên xwe bajo, nikanin hilînin dînin wek em li Efrînê dibêjin. Hêdî hêdî ev darê hişk bibin, hev grûpên çekdarê werin wa darina jî hil bikin û ti kesî ti sînoroj kanibê ji wan re jî dînê tune ye xêrî ew kesên wana bi kar tînin û wana li Efrînê bi şoxlandi didin ku ecundeyên xwe yên rasîst, netewperest cîbicî bikin, Efrînê ji Efrîniya ji Kurda vala bikin. Armancê. Yanê Efrîn bibe deverek ne a Efrînî ya. Nasnameya Efrînê yê netewî, ez vê gotinê tim jî dibêjim, bi bahaneya ku em şerê terorê dikin, bi bahaneya em ewlekariya xwe û neştemanî diparêzin, Tirkiye va kesina berdane hundir Efrînê ku nasnameya Efrînê kurdî, dîrokî ji hezarsalan de û girêdayî hev di ta rojê niha û vê deqê ez û tu de pê diaxifin, winda bikin. Ev Doktor behsa sizadan û dadgehkirina Ebû Emşe tê kirin. Ev yek rast e, karekî cidî tê kirin yan bi tenê şanogerî ye? Eva şanogerî ye. Ez va yekê dibêm ku ez ne buhtaniya ti kesî didim û eva yanê şanoyeke rengek ji rengê ku propaganda ye Ji ev grûpên çekdar ku werin pejirandin ji hin aliyan ta niha bi guman in ku ev tişta rast tê kirin yanî ev binpêkirinên hovane, ev cênûsayîda nermîn li Efrînê tê kirin bi heqî Kurda rast e yan ne rast e. Ev şanoa ji bo wan têye li darxistin li Efrînê. Yanê Ebû Emşeyê çawa werê kî kê Ebû Emşe size bikê? Komîta Vegerandina Mafan e dibêjin Komîta Mafa Lecnet Redd el Mazalim. Baş e keke Şêxo. Ev Licnet Redd el Mazalim û Hiqûq. Ev licne kî ne? Kesên Efrînî ne, kesekî ji Efrînê di nav de heye, Kurdek di nav de heye. Kiryarên dihana ku rast yanê hinekî yasayî tê de hebê, dibê ev kesên li Efrînê mane yanê werin temsîlkirin di va komîtê tê de bi kêmayî. Yê dudiyê dibê bi rengekî damezrawe bê. Efrîn îro Encûmana Neştimanî Kurdî heye. Encûmana Neştimanî Kurdî hevparê hey di hundir hemahenga Sûrî da bi cî ye yanê û her roj hemûhenga Sûrî her wext bi wan re dicivê. Baş e, çima hemûhenga Encûmena Neştimanî Kurdî nivîsgeha xwe li Efrînê tune ye û hemaheng wa yanê erêkirinê ji Tirkan nabê ku encûmen li Efrînê bixebitê ku kanibê ev Encûmena Neştimanî Kurdî komîteyek bi vî rengî, bi vê şêweyê, bi hevpariya kesên di îtîlafê de bi rastî werin yekê van binpêkirinan rawestînin, bi vê şêweyê, bi va rengî yasayî ê werê ew kin. Bes bibûre. Manê ev tişt zelal bê ji hemî aliyan re. Ev komîta Reddil Mezalim wel Hiqûq komîteyek derewîn e, propagandayek e û her kes pê biaxifê jî û jê hêvî bike ku yekê kanibê sînorekî ji 4 santîma ji van binpêkirinan re dînê, Xwe dixapînê, ne tu kesî din dixapînê. Baş. Doktor ev li ser Efrînê bi xwe bû. Bêguman koçberkirî derbiderên Efrînê li Şehbayê jî hene, li Heleb û taxên Şêx Meqsûd û Eşrefê û hin deverên dî hene. Rewşa wan çi ye? Di çi rewşekê de dijîn ew? Ew jî ew kesên yanî ne bes ew kesên li Şehba û li Heleb li taxên Helebê yanî li Efrînî piraniya wan a yanî taxên Şêx Meqsûd, Eşrefiyê û hin deverên din taxên din di Helebê de 85% jê Kurd bûn. Ew berê li wir diman. Berî hev komkujiyê li Sûriyê dihatin kirin û ev qesabxaneya hatiye li dar xistin li Sûriyê 2019 de tana şerê navxweyî, şerê bê weta, şerê yanî bi rastî çiqas lê biger di tu ferhenga de tu nikanî tu navî lê bikî jê re veqetînî ew berê li Şêx Meqsûd diman û berdewamiya wana jî li Efrînê ye malbat in yanî wek malbata me malbata we ê din em hinek li Helebê ne hinek li Efrînê ne bi hev diva girêdayî ne dîrokî em li Helebê ne yanî berî hîn di dema Eyûbiya de û heya niha li Helebê ev kesên li Efrînê li Helebê di bin yanî ji ber ev tiştî hatî kirin li Efrînê yanî ew jî bûne wek êsîrên bi dest hêzeke Kurdî radîkal da. Ew hêza tu carî jî li berjewendiyê Kurdan nage rewşa wan jî gelekî pîs e. Ez ji te re bêjim. Ji dervayî. Doktor, çi ferq û cudahî di navbera binpêkirinên çekdaran li Efrînê û binpêkirin tu dibêjî rewşa wan jî gelekî xerab e. Binpêkirin em bêjin bin destê PYD'ê de ye. Çi ferq û cudahî di navbera wan her du binpêkirinan de heye? Ferq û cudayî jî hebe ez nabînim. Binpêkirin binpêkirinek birayê ezîz. Yanê tu yekî bikujê, yekî îşkence bikê, tu yekî tu zarokekî birevînê, tu hûnê bi armanca wî bikê leşker, wî bikê milîs û sîlehê bi milê wî xînê, li cem çekdara jî tiwane ye û binpêkirina yasaya navdewletî û prînsîpên wê ne. Û li cem hêza me ku xwe wek hêzeke kurdî nîşan dike û nîşan dide û bi navê kurda bazirganiyê dike eynî tişt e. Tiwane tiwane ye. Cerîme cerîme ye. Bi herî yanî bi zimana hemiyan hin prînsîp hene ji te re xuya dikin ev cerîme çi ye li gor wê prînsîpna li gor hatine tespîtkirin di yasaya navdewletî yanî ya mirovahî. Îro çareseriya herî bilez Ji rewşa Efrînê re çi ye? Çareserî niha bilez ez dibêjim li gor ez dibînim her çiqas tengasî hene divê Efrînî li xwe xwedî derkevin. Tabî divê piştevaniya wan jî hebe. Li xwe xwedî çawa derkevin? Yanê her çiqas êş û tengî, tengasî û nebaşî hebin, dibê ku kanibin herin vegerin Efrînê bila vegerin. Herin ser mal û zêdên xwe, ev çekdar, ev kujer çi dikin bila bikin. Tu bi xwe neçû te li mala xwe te daxwaziya mafê xwe nekir, tu kesî werê bi destî te bigirê bê eva mafê te ye û bidê te tune ye. Heva ne bes li cem Efrînê, li hemû dinyayê hana ye. Ya duduyê, bi lez, bi lez dibê Encûmana Neştimanî Kurdî heger wek hêzeke kurdperwer, wek hêzeke kurd dibê bi lez bixebitê bi hemû şêweyan nivîsgeheka xwe li Efrînê pêda bikê vekê û her hev kesên derdikevin ser ekranan û dibên em berketiyê Efrînê ne, bila herin pêşwaziya miletî xwe bikin, bila ew bibin qurban di pîşa min û te de, manê em hemî herin. Gelek spas ji bo Doktor Akademînas Ehmed Şewqî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Ez jî te spas dikim.